Me nevêt kes bi nesaxiya dilî êdî bimire. Ev e xwesta Doktor Azad û xewneka wî bû. Doktor Azad koçberekî kurd bû li bajêrê Västerås ya Swîdê dijît û demeka dirêj a jiyana xwe bo dirustkirina dilekî destkirde tirxan kir. Ji deh salan ê ser şîr kiriye vî meşrayê. Piştî pêdaçûneka zor û pirskirina doktor û şarezayên dilî ku hindek ji wan a guman xiste ser serkeftina vê projeyê, Doktor Azad rişt bû û piştgiriya malbata wî dest bi yekem pêngav li sala du hezarê bo dirustkirina yekem modêla dilî kir. Ew dibêjitin têgihiştina min bo çawayetiya derbasbûna xwînê ji xanekê bo xaneka dî ya dilî û geriyana xwînê di leşê mirovan de min xwest heman mîkanîzmê dubare bikime ve. Muhaweleyê kir em wekî wî çêkîn. Me li vêrê semamekî hey. Ev semamê henê çi te serî û tê dixwarê wekî ya dilê tebîî. Li vêrê me biteynî hey. Me li vêrê udeynî hey. Bi ca wextê dê çi te xwarê semam ev semam li vêrê tê digirtin zext zexta xwînê zêde dibitin xwînê şîranî derkevit. Wextê jî çi te serî di çi serî ev dergehe vedibit xwîna udeynî de tê te biteynî de bi ca hosa pali ditin wekî dilê tebîî û dilê me yekem dilet alemê de me du udeynê teyn û du biteynê teyn. Her ji destpêka bicihkirina vê projeyê malbata Doktor Azad û piştgir û piştevanên wî bûn. Ewî nexşa yekem modelê dana û birayê wî yê endazyar modela yek û du û sê dirust kir. Bilind Necar dibêjitin yekem sê modelên dilî karê destê me bû. Ez program yedim. Em tekrar program û xiste li gel komputer û komputer ev girê ay bî li gel tornê û li gel frêzê. Ewana dil çê dikirin. Yanî yanî parçê biçîk yê meztir û yanî yanî heta dil dirist dibî dibî dilekî prototîpa yekem û duwem û sêyem. Sal bû sal proja dilê destkirde li ser astên bilindtir birêve çû. Piştî yekem sê modêlan bi şiyanên xwe yên taybet heft modêlên dî yên baştir hatine duristkirin lê ew jî ne bê kêmasî bûn. Her nemûzecekê me çêkir, me tetwîr kir, me tiştê tiştek me vî em jê fêr bîn, em jê bizanîn dirist kîn. Yanî me me amancek armancek hebî dîv wî tiştî em bikîn bizanîn. Li heftê yekem yekem dil bî me kire sîngê beraza de. Û piştî hingê me dît şûlî gele baş bî, jiyan da berazî fetrekî gele baş. Bes çi bî neşiya gelek xwînê pal dit. Yanî dibêjin sê letir xwînê deqê da pal da neşiya biter, neşiya bikte pênc, neşiya bikte şeş. Vêca me meşra mastir kir, me hêş em em dîv çûyîn. Vêca me nemûzecê heştê çêkir û yê nehê. Karê giran yê Doktor Azad û tîma digel pitir ji 12 saeta rojane berdewam bû heta nimûna 11 û ya dîmahîkê hatî duristkirin ku bi nermî û bêdengî kar dikit û şiyan hene di sîngî de cih bigirit û li aliyê mîkanîkî ve çi karekî dî pê nevêtin. Heta me kire nemûzecê 11 ew ê 11 gelek baş bî 10 letra heta 12 letra jî pal dite deqê de bêdenge Sonoyî biçîktir e evê, sonoyîtir çe sîngê sînga de yanî ke heywana bit anî mirova bitin. Sîstemeka elektronî ya girêdayî bi dilî ve karî li gor rewşa bedenî û pêdiviya leşî bo xwînê lêdana dilî rêk dixit. Wenû ke yê şûlê dikitin. Ev wayirek me hey. Ev wayir henê girêdaye ew kontrol sîstemê dilî. Ev ev aqlê aqlê dilî de ev ye. Evet bêştê hinde ca biqute. Evet bêştê husa livandina samamî dê husa bit hinde wextî û hinde wextî jî dê ziviritin. Da wextê hindî livitin ew biteyn tijî xwînê bitin û vî haletî de bi ave nûke û paşka xwînê palit ditin. Ca mirov sekitê vêrê tu dibînin çawa nabza lê ditin. Û xwîn li vêrê av çi tenit vêrê de ev e jî bêjînê pressure chamber yanî yê zextê yê fişarî ye. Heta niha bi serkeftî dilê destkirde li ser deh berazan hatiye taqîkirin lê di navbera modelên destpêkê û ya dumahiyê çendîn guherîn çêbûn. Doktor Azad dibêjit, Modela 70 mezin bû, nedikevte di singê berazan de û neşiya qebara pêdivî ya xwînê pal bidet û li dema du salan de çar modelên diyên pêşkeftî durist kirin. Me baştir dikir, me baştir dikir, me baştir dikir. Baştirkirina dilê destkirde bi merema gehiştin bû bi 14 xalên şert û mercên pêdivî bo karê asayiyê dilî. Bêdeng bit lazim e, germ nebit lazim e, yani av neştet nîva wê de yani hem 13 14 xal me hebîn lazim ev hemî tiştê tenê bêne çêkinê. Uca her nemûzecekî me hindek tişt me şiyam baştir kîn, hindek tişt me neşiyam baş kîn. Bes ya ev nemûzec dimayî hemî ew 14 xalê tê de heyin. Yani خلاص yani ne pîşten pitir baştir kîn yani çünkü nûke gele baş e. Taqîkirin ne bi tenê li ser beraza bû, belku li ser pênc golka jî hate kirin ku her carekê bû dema pênc heta şeş saetan bi dilê destkirde dijiyan. Doktor Azad dibêjitin me zanyariyên zêdetir li ser çawatiya çandina dilî û şêwaza karê wê peyda kir. Wel qonaxa bêt dilê destkirde wê digel wî ajelî bimînet. نه نوکە مرحله بێت دێکنە سینگی حیوانی دا و دێ حیوان الگەل مینت يعني دێ ژیتن جا لەما نوکە یخوا ئامادەت گیم بۆ مختبرت ما باشتر گەلوان شول کریش حتا نوکە مختبرت ماستر و مختبرت پتر يعني تکنیکوان باشتر دا بشین حیوانی نوک خو خودان کن پشت عملیاته. Dil bi xwe pampeke û karê wê paldana xwînê ye. Diger rewş û çalakiyan xwînê bi kêmî yan zêdehî bo leşê mirovan pal didet. Aya dilê destkirde heman şiyan hene? Ev nemûzece henê nûke çêkiriye du new'et qutanê heye qutana hêl û qutana hêdî. Ev vêrên de qupçeyê heyên. Ev modin yani dibêjin ev nûke wextê nesax hema xudrêj kitin bê ew dest xwe kite çi tiştî bi xwe dê çitin modê hêdî biqititin. Çünkü şevê nepêwîste gelek dil bizî biqitit bilez. Da bişêd bin vitin yani da aram bit nesax da bişêd bin vitin. بس وقتی رینشت خاری وانجی پرای بچو جازه پیت حسیت اول لواندنه اوی پرای بچت بجیت کتا مودی حیلاتی مودی اکتیویتی جا دل دست پیت کتن پترت قطت پتر خوینه دتا لشی. Bûyerên xweş û nexweşên jiyanê xewna bû mirovan dirust diket û kirdarekî wiha di jiyana Doktor Azadî de ev hizre bû peyda kir. Ew jî nexweşiya dilî ya kurê xalê wî bû û digel derfet bûyî çê bû piştî malbata wî hatin welatê Swêdê kar bû xewna xwe kir. Yani hatine Swêdê bî bajerî bajerekî teqnî gelek bilindî heye yani mirov hemî tiştê teqnî teknîkê bi kar bînet. Ca min dest pê kir rastî bo meraq çêbî ez محاولة بکەم وەکی دلێ me beşerî ez dilekî wesa istinayî çêkem terkîba wî tesmîma wî şûlê ew bikitin. Ca wesa dest pê kir sala 2000. Her ne bi tenê endazyar bilind piştevanê vê projê bû, belku hemû xuşk û birayên wî bi pêşiyanên xwe alîkar bûn û bawerî bi hez û dahênana Doktor Azadî hebûn. Çünkü وقتی هیچ بچیکاتی yani هندی تو بیجی زیرک بی پنج سالی بی خریطت اولیه چیت کنن خریطت جلکینان داره ما پنج سالی بی ما گوته خریطت برده که آزاد داره هاری ما بکم دی خریطه بو ما خریطه همی یا جلکاتی داره يعني گەلەک ثقتێ پێ هەیە گەلەک باریە پێ هەیە کو ئەو دێ تشتێ دەست پێ بکردن دێکردن. Scandinavian Real Heart ofîseke heş pispor û şarezayan bi xwe ve digirit. Her yek ji wana erkê taybeta xwe di vê projeyê de heye. I am a development engineer here at Scandinavian Real Heart. Ez endazyarê programên kompûterê me li Real Heart li Eskandinavya. Ez berpirsim ji pêşxistina softwarea dilî û pirsên dî yên programî ku giring e bi durustî bêne encamdan. So I work for Real Heart as the scientific research manager. Ez karî bû Real Heart wekû berpirsa lêkolînên zanistî dikim û ez pêdaçûnê li ser her çalakiyeka zanistî dikim derbarê ka dil çawa tê taqîkirin û piştrast dikim bê ziyan e. Li gor raportên Ajansa Saxlemiya Cîhanî 35 milyon kes yan nexweş in yan bi nexweşiyên dilî li seranserî cîhanê jiyana xwe ji dest didin. Doktor Azad hêvîdar e bi serkeftina projeya wî ev jimare bi awayekî berçav kêm bit yan jî êdî xelk bi nexweşiya dilî nemirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.